Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me ji a rast re bide ber bernama me li ser eqîde li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Em kîtaba El Edebul Mufred muxtasera wê em wê em dixwînin. Em ji hev re mane dikin ders dibêjin. Babu husnul xuluqî mewzûa husna yên exlaqê xweş ka exlaqê xweş li ba Xwedê li dereca wê çawa ye. An Ebi Derda ji Ebi Derda sahabiya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatiye rivayet kirin anî Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rivayet kiriye qale gotiye ma min şeyin fil mîzanî ethqelu min husnul xuluq. Di teraziya emelê însan de, roja qiyametê wexta Xwedê emelê însan dixe teraziyê û dikişîne, ji exlaqê qenc çêtir girantir. Yanî ê ku zêde teraziyê giran dike ji emelê qenc ji exlaqê baş jê girantir tune di teraziyê de. Ji temamê emela ya zêde giran ku teraziya xêrê meriv giran dike emelê qenc e. Yanî emelê qenc yanî gaye jî exlaqê qenc yanî exlaqê baş. An Abdullah bin Amr ji Abdullah kurê Amr hatiye rivayet kirin qale lem yekun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fahişe ve la mutefahişe. Gotiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wilo di exlaqê xwe de ne fahiş bû. Yani tiştê wilo bêedebî, tiştê wilo bêle muxalifê emrê Xwedê. Ew pêxemberê me ne wilo bû. Tebîetî wî ne wisa bû. Û ew tişt wilo bi ewkîtî jî yanî bêle sun'î jî yanî ew keke ku wilo exlaqê wisa di xwe de bîne cî ya haşa ew bike tişkî wisa jî tune bû. Ve kane yeqûlu wiha digot, Xiyarukum ehasînukum exlaqa. Digot ê en qencê we. Ha, got en qencê we, qenctirînê we ê ku exlaqê wî qenc be. Kî exlaqê wî zêde qenc be di nav Mislimana de ê en qence we. An Amr bin Şuayb ji Amrê kurê Şuayb hatiye rîwayetkirin an ebî wî jî ji bavê xwe an cedî wî ji kalê xwe rîwayet kiriye ennehu semi'en nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem dibê min ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bihîst yeqûlu wiha digo Uxbirukum bi ehebbikum îleyye ez ji we re bêjim ê ku zêde ez jê hez dikim kî ye. Ji nav we teva ê ku ez zêdetir jê hez dikim kî ye. Ve eqrebikum minnî meclisen yewmel qiyame û roja qiyametê jî wê ciyê meclisa wî wê nêzî an be. Yani yani mehella wî artık ciyê ku lê rûdinê wê nêzîkî a min be. Yani wê cîranên be. Feseketel qewm sahabî wilo ew ê ku li balê bûn sukût kirin xwest Resulullah bêje. Fee'adaha merreteynî ew thalathen du car ya sê car pêxemberê me ev tekrar kir. Qalel qewm ewanê li wir dê hazir gotin ne'em ya Resulullah got ya Resulullah ji me re bêje. Qale ehsenukum xuluqa got ê ku zêdetir ez jê hez dikim ê ku exlaqê wî xweş e. Û ê ku roja qiyametê di meclisa wî yanî wê cîranê min be, mala wî nêzî mala min be, ê ku exlaqê wî qenc be. Kî ji we zêdetir exlaqê wî qenc be, ew ê zêdetir nêzî min be. Kî ji we exlaqê wî zêdetir qenc e, ew zêdetir ez ji wî hez dikim. An Ebî Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayetkirin enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah wiha gotiye, qale gotiye innema bu'îtu li utemmime salihel exlaqî. Gotiye ez hatime şandin, Xwedê min şandiye bi pêxemberî ji bo ku ez exlaqê qenc teva temam bikim. Ez dersa wê bêjim temamê exlaqê qenc bi insana bidime hînkirin. Ev pêxemberê berê jî ji ber ku pêxemberê Xwedê ne, Xwedê ji wan re wehî şandiye, wan jî dersa exlaq dane. Exlaqê qenc ji însana re gotine. Wilo gotin her kesî, her pêxemberê ku hatiye ji însana re hinek exlaqê qenc gotine heta ku hatiye pêxemberê me. Pêxemberê me îdî artık temamê exlaqê qenc tev. Tev ji însana re ji bo ku ew exlaq temam bibin tev ji însana re ders daye. Ku Xwedê dibêje El yewme ekmeltu lekum dînekum îro dînê we ji we re temam kiriye, kamil kirî kiriye. Lewra dîn tev exlaq e. Dînê Îslamê yanî mana wê yanî exlaqê qenc. Babu sexawetun nefsî camêrî yek ji exlaqê qenc camêrî ye. Ka eceba camêrî çawa ye? An Ebî Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayet kir an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Resûlullah rîwayet qale gotiye leysel ghina an kethretil aradi. Gotiye zengînî ne ew e malê meriv zêde be. Yani zengînî ne ew e malê meriv zêde be. Welakinnel ghina ghinen nefsî. Ama gotiye zengînî ew e, zengîniya heqîqî ku dilê meriv, qelbê meriv zengîn be. Wexta ku qelbê însan zengîn be, dewlemend be, a ew însan zengîn e. Yana gelek însan hene malê wa, perê wa zehf in. Ama dilê wa feqîr e, qelbê wa feqîr e. Ji ber wê daîmî şîkayeta halê xwe dikin, daîmî kêferatê dikin ji bo hê malê xwe zêdetir bikin, ji bo ewkê hirs dikin û weste xwe davêne tehlîka, xwe davêne ewka li xwe mesref nakin, dibê malê me biqeder xwe mesref nakin, nadine kesî, mêvanekî nahewîne û kî nakin, bi kesî re alîkarîkî nakin. Ev, ev zengîniya ha bela ye. Ew insan feqîr e. Çünkü wê yani weke insanê feqîr ez eziyetê dibîne. Weke insanê feqîr wilo şîkayeta halê xwe dike û eziyê eziyetê dibîne. Xwe di dilê xwe de xwe feqîr zane. Û mesele hinek insan jî hene feqîr in. Heqîqeten tiştekî wa tune ama tu nêrî dilê wa dewlemend e, zengîn e. Tu dinêrî gava tu pirsayê dikî ma çay bê hemdê Xwedê be şükür ji Xwedê re be yanî halê me ji serê me zêdetir. Elhamdülillah em ne muhtacê kesî ne elhamdülillah Xwedê diqedîne falan tu nêrî wilo ew ke tu nêrî li gorî îmkanê xwe bes tu nêrî yardimê jî mesela alîkariyê bi feqîr fuqara re dike bi însanê dora xwe re mêvana dihewîne ew ka dike destî vekiriye falan e bêvan wilo ev ya zengîn e malî tune be jî zengîn e. Babu ev hedîs ke dî heye. En Enes'in ji Hazreti Enes hatê rîwayet kirin. Qala xedemtu Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem. Ji Resulullah re xizmet dikir. Eşre sinîne deh sala elbalê mam jê re xizmet kir. Wexta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çûye Medîneyê dê û bavê wî wî dane ba Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Enes yani jê re xizmet dikir. Fema qale lî uffin qettu. Dibê ti carî ji gotineke ku ez weke kelîma uff jî ku ez pê re hesiz bim kelîmeke wilo ji min re serf nekir. Wa ma qale lî li şey'in lem ef'elhu tiştî ku yanî wezîfa min be divê min bikira û min nekiribe. Te dî yanî îşê gore îşê wezîfeyê malê Yanî ne ku tiştê te dî wezîfê ku Xwedê dane însan, emrê Xwedê helal heram ne wan in. Tiştê wezîfê malê ku min tiştekî nekiribe ji pêxember ti ca negotiye ela kunte fealtehu te çima nekir, te bikirane ev îşê ew lo ji min nedibû. Ew qa Resulullah nazik bû. Yanî xizmetçiyê xwe ew mesela Hezretê Enes wilo rehesiz nedikir. Wilo yanî wî wî ewk nedikir, wî nedêşand. Wî dilî ber dilî wî dike dilê wî nedişkand. Wela li şeyin fealtu tişkî ku min kiribûna û yanî divê min nekirana ama min kiribe lîme fealte û te çima ew kir te çima kir wilo ji min re nedikir. Pêxemberê me ew qas exlaqî fira bû, ew qa nazik bû, ew qa comert bû. An Cabir'in Hazreti Cabir hatiye rivayet kirin qale gotiye ma suile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şey'en feqale la. Yekî ku tiştek ji pêxember bixwestana ti carî pêxemberê me eger hebûna nedigona. Mutlaqa didayê. Ew qaskî pêxemberê me qelbî wî zengîn bû, ew qa comerd bû. Babu eş-şuhhu An Ebi Hureyre qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve Resulullah gotiye La yectemi'u gubarun fi sebilillah wela ve dukhanu cehenneme fi cevfi abdin ebeda. Şuh ew ke yanî wilo yanî timayiya timayiya zêde timayî yanî di her tiştî de timayî ew timayiya aşirî ha eviya jêr dibêjin şuh. Îdî hedîs Resûla got gotiye yekî ku di riya Xwedê de derkeve cîhadê û di riya Xwedê Teala cîhad bike û toza di riya Xwedê wexta di rê de diçe toz wilo dikeve qirka wî û dikeve nava wî. Ew toza riya Xwedê riya cîhadê ku bikeve devê însanekî qirka însanekî de û duwê cehennemê di di ewkekî de di nava însanekî de nacivin. Yanî mana wê ev e, însanê di riya Xwedê de derkeve cîhadê, di ber Xwedê de cîhadê bike ji bo ku hukmê Xwedê bike hakim ve ji bo ku însana ji bin bele hakimiyeta zalima, kafira, xeraba xelas ke, wan bigîne hurriyeta wan ji bo ku bikevine bin siya hukm û ehkamê Xwedê Teala, dînê Xwedê Teala kî dînê Xwedê tev azadî ye, tev hurriyet e, tev yanî tev şeref û izzet e. Ha ji bo ku însan yanî bikevine bin siya hukmê Xwedê şerîeta Xwedê de cîhadê bike ew însan yanî Xwedê wî navêje cehenemê. Û wela yectemi'u şuhhu wel îmanu fî qelbî ebdin ebeda. Û timayiya aşirî, timayiya zêde û îman di qelbê însanekî mu'min de nacivin. Eger zêde însanek zêde tima be ew elametê ne mu'min e, eger ku mu'min be ne mumkin e zêde tima be. Dibe hinek însan hinekî cuzî timayî pê re hebe ya hinek tişta de tima dibe, hineke tişta de camêr be. Ev jî mumkin e. Ama wilo di her tiştî de timayî de jî aşirî timayî Ev ya naxlaqê mumina ye. Babu husnul xuluqî îza fequhu. Yani exlaqê xweş. Wexta ku insanekî İslamê fêm bike ka exlaqê xweş qîmeta yê çawa ye. An Ebi Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayetkirin qala qala Resul bi Resul inne racule la yudriku bi husni xuluqi derecetel qaimi bil leyli. İnsan bi exlaqê xwe yê xweş Exlaqê xwe yê qenc digihîje rutbe dereca vî însanê ku êvarê heta sibê îbadet dike, ranaze îbadet dike, Xwedê Teala wî tîne dereca wî. An Ebî Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayetkirin qale semî'tu Ebel Qasim bê min ji Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bihîst navê kunya pêxemberê me Ebel Qasim bû di nav Ereba de kunye hebîye. Yeqûlu wiha digot. Min jê bihîst Resulullah wiha digot, Xeyrukum îslamen ehasînukum exlaqen îda feqû. Însankî ku îslam fêm kiribe en yanî en îslama baş, qençtirînê îslamê ew e ku însan ê ku exlaqê wî ji exlaqê însanê dî qençtir be. Bi qasî dereca exlaq însan qenc dibe û pîs dibe. Ê ku exlaqê wî kêm be, exlaqê wî qenc kêm bin ew dereca ewka wî kêm e dereca qenciya wî. Ê ku exlaqê wî yê qenc zêde bin ew dereca qenciya wî zêdetir e. Bi vî şeklê yanî mîzan û terazî û ölçiya ku mesela qencî û xirabiya însan exlaqê qenc e. An Abdullah bni Amr ji Abdullah kurê Amr hatiye riwayetin qal arba'u xilan idha utitehunne fela yedurruke ma uzile anke min dunya. Çar tişt hene eger Xwedê wan dabe te wele dunya nedabe te jî yanî yanî ew zerara te nade. Yanî tu pê zerarê nabînî. Yek jî husn û xelîqe, exlaqê qenc. Xwedê exlaqê qenc dabe te, malê te tune be jî dîsa jî tu li îşê te li erdê namîne. Xwedê bi şeklekî însanê qenc her kes hiş hij wan dike û wexta ku her kes te dî însan destê xwe davêjnê de însanê qenc her kes dibe alîkar jê re. Mal û perî wî tune bin jî tengayiyê nabîne. Ve efafu tu'metin însanekî ku ulo yanî di xwarina xwe de di vexwarina xwe de dîqatî helal û heram dike. Yanî ji xwe ji heramî muhafaza dike. Tiştê helal tebî yanî dibe talibê tiştê helal. Wilo ev însanê ku dîqata helal û heram dikin xwe ji heram diparêzin, ha ev însanê wilo jî Xwedê Teala dinya nedabiyê jî mal pere nedabiyê jî dîsa ew însan perîşan nabe, ew însanê wilo bi qîmet in çavê însana de her kes ji wan dibe alîkar. Wa sidq û hedîsên û hedîs û xeberdana rast. Însan wexta xeber de rast xeber de. Însanê rastgo ew însan jî di etrafê wa însanê der û dorê wan ji wa hes dikin welew feqîr jî be dîsa jî tengayiyê nakişîne. Wa hifz û emane û emanetê însana muhafaza dike. Yani yekî emanetek teslîmî wî kir wî emanetê muhafaza dike tê de xiyanetê nake. Ev însanê wilo jî di çavê însana de bi qîmetên yanî ekser însan ji wa re dibin alîkar dinya wa perê wa tine be jî dîsa tengayiyê nakişîne. An Ebi Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rivayet kirin qale qale Nebi Sedbê Resulullah wiha gotiye tedrûne ma ekseru ma yudxilun nare gotiye zê en tiştê zêde insan dixine agir yani emelê ku insan ekserê insana pê dikevine agir de hûn zanin ew çi ne. Qalu Allah ve Resulü a'lem. Bê Xuda û Pêxemberê Xwedê çêtir zanin. Yani sahabe yani yani sahabe exlaqê wa bû. Gava Resulullah tiştî pirsiyane zanibûna jî nedigotin digot Xwedê û Pêxemberê Xwedê çêtir zanin çunku dixwestin ku pêxember tiştê nû ji wan re bêje. Qale el ecwefan gotî ecwefan meriv dixine zêde agir. Ecwefan çi ne? El ferc û el fem. Ferc yani insan ku nikaribe bi ewretê xwe yani insan nikaribe bi ewre ewre yani ya insan şehweta xwe re nehakim be li pey şehweta xwe here ev ya insan dixe agir de. İnsanê ku bibe tabiê şehweta xwe ew insan dikeve agir ew zofiyeteke di insan de. Ekser însan bi şehwetê dikevine agir de çunku şehwetê re ekserê însana zeîf in nikarin xwe muhafaza bikin şehwetê re bin hakim. A dî jî ziman. Ziman jî zêde xeber dide. Însan heye di saniyekî de di deqekî de belkî xêrê xwe yî mehekî dide xelqê. Xeybeta wî dike, xeybeta wî dike, ji wî xeber de, ji êdî xeber de filan dike, fîtnê dike, fesadiyê dike, filan dike, dinêrî xêrê xwe yê ku bi sala belkî civandiye, bi ewka civandiye, te dî xêrê xwe tev li xelqê bela kir. Ha, te dî xêr bi xwe ve nehiştin, xwe gunehkar kir, xwe avête cehennemê. Çunku xeberdana ji insana heqê insana ye. Ji bo wê heq wê roja qiyametê Xwedê bistîne. Ê li axiretê jî ewk tine. Pere tine ku mesele ya heq heq heqê xelqê bê dan ji ware ê Xwedê Teala ji xêrê wî î dide xelqê ê ku xeybeta wa kiriye û ketiye yanî behsa wa kiriye û filan kiriye wî şeklê hanêkê ê wilo dibe ku xêr pê ve namînin heta belkî tê dereceke belkî gunehê êdî êdî davêne serê yanî ji ber ku heqê heqê wan di stûyê wî de maye wî şeklê hanê dibe ehlê agir. Êdî pirê insana zimanê xwe re nehakim in zêde xeber din û zêde xeybet û ew kê dikin. Fîtne fesadiyê dikin. Û insan jî ekserî insana nikarine yani ewretê xwe jî yani nikarine fercê xwe yani nikarin şehweta xwe re nabine hakim. Şehweta xwe re nabine hakim. Wî şeklê hanê wa ma ekseru ma yudxilul cenne En emelê ku zêde insan dixe cennetê ekserê insana pê dikevine cennetê de çi ne? Teqwallahi ve husnul xuluq. İnsan teqwaya Xwedê bike. Yani ji Xwedê bitirse, xwe ji ezabê Xwedê bi îtaeta Xwedê xwe biparêze. Ji bo nekeve ezabê Xwedê cehennemê de, xwe ji guneha ji bêemriya Xwedê muhafaza bike, ewamirê Xwedê bîne cî, evana tê gotin teqwa. Teqwa mana paristin e. Yani bi îtaeta Xwedê xwe ji ezabê Xwedê biparêze. Û yek jî exlaqê qenc. Exlaqê xwe bi însanê der û dorê xwe re ew kar exlaqê wî qenc bin, xweş bin, dilê însana neşkîne û bi muamelayê bi wan re xweş be û di rûyê wan de tebessum bike û wilo. Yanî ber dilê însana bikeve û ber heq û hiqûqê wa bikeve. İşte ev ev jê yo tê gotin exlaqê qenc. An Ebi Mes'ud el-Ansari ji Ebi Mes'udê Ansari hatiye rîwayet kirin qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye husiba raculun mimmen kana qablekum. Ji va ümmetê berî we yani va ümmetê mesele berî ümmeta pêxemberê me yani etbaê va pêxemberê berê yek ji wan Xwedê Teala wî kişande hesab. Hesab jê pirsî felem yuced lehu minel xeyri illa ennehu kana raculen yuxalitun nas. Ta emelkî wî xêrê nehate dîtin. Ta emelkî wî xêrê nehate dîtin ama tişkî wî hebû qenc. Wilo têkilî bi insana re dikir. Ticaret bana têkilî bana ew kulo yanî têkilî dikir bi insana re. Ve kana musîre. Mesela yani ew ku insanekî yani destî fira bû. Yani maldar bû insanekî destî fira bû. Fekane ye'muru ghilmanehu en yetecawezû. Yani ji wan ê xizm yani xizmetçiyê xwe re ê ku li balê dixebitin ji wan re ew dikir. Yani ev digot. Digo en yetecawezu anil mu'sirî digo insanê mu'sir yani insanê ku yani destê wî teng be feqîr be yani yani deynê wî di deynê wî de bibûrin. Deynê wî efû kin, deynê wî de bibûrin, deyn ew deyn deynê wî paqij kin. Yani jê nestînin. أن يتجاوزوا عن المعسر قال الله عز وجل خذ تعالى جل جلاله فنحن أحق بذلك منه em ji wî însanî diha bi heqtir in ku em di xetayê wî însanî de di gunhê wî de bibûrin. Fetecawaze anhu Xwedê Teala jî wî efû kir. Madem ewî deynê însana efû dikir, deyn ji wa deynê wa ji wa nedista, bi wa re bi wî şeklî miamele dikir, Xwedê Teala jî ew miamele pê re kir, gunhê wî efû kir. Demekî însan bi însana re wexta muamela baş bike, ê ku destê wî teng be, ê feqîr be, ê ew be, meriv pê re bialîkar, ya meriv zeman bidiyê, ya jî meriv deynê wî paqiş ke û bi wî şeklê hanêkê meriv pê re muamela xweş bike, Xwedê ji wê muamelê meriv dike. El ceza min cinsil emel. Cezayê însan ji cinsê emelê wî ye. Însan bi insana re muamela bi ma merhemet û şefqetê bike, Xwedê jî muamela şefqetê bi wî însanê ve dike. Werhasilî vî şeklê hanêkê Babu el buxlu buxul bexîlî ketebe Muawiye îlel Muxîre bin Şu'be. Muawiye şande ba nivîsan ji Muxîre bin Şu'be re En uktub îleyye bi şeyin semi'tehu min Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Got tişkî ku te ji Resulullah bihîst be ji min re binivîse bişîne. Feketebe ileyhil Muxîre Muxîre jê re şand inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kane yenha an qîle ve qale. Vê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji qîl û qalê nehî dikir. Yani wilo xeberdanê zêde û kelevacîk filan kes halo go filan kes halo go wilo zêde meriv ji bi kelevaciya xeber de pêxemberê me nehî kiriye kiriye ji wê. Ve îdaetel malî û ku meriv malê xwe beyhude sarf ke bin yanî ne di ciyê wî de. Ve kesrete sualî meriv zêde pirsa ji însana bike. Ve an men'in ve hatî meriv wilo tişkî ne heqê be be meriv de'w bike ya tişkî heqê meriv be yanî tişkî ku ne heqê meriv be yanî heqê xelqê meriv mene bike nedawa û tişkî ne heqê meriv be meriv de'we bike nehî kiriye ji vê. Ve uququl ummahatî ji eziyeta dêwbava ku meriv ji wan re xatir û hurmet negire eziyetê bida wa. Ve an we'dil benatî û ji ku meriv keçikê xwe bi saxî haşa bêxe erdê de wan bikuje, ey berê wilo hebû di nav adetê cahiliyetê de, nehî ji vê jî kirî kiriye. Gere meriv hişk keçikê xwe bike, meriv keçikê xwe yanî newsa ewqa ewk be, qelb hişk be keçikê xwe bi destê xwe bêxe binê erdê de wa bikuje. Li vir bernama me qediya, Xwedê Teala tewfîq bide, Xwedê Teala selametiyê bide. Heta bernameke nû hûn tev de emanetî Xwedê bin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.